Navê me Taybet Tevfîq Mijînî. Êrîşê dewlet û Tirko ya 2021 dest pê kir. Got em ê qeda pey dewlet û Tirko pêk ve êrîşê herêmên parastin û medya kir. Ovoşîn, Metîn û Heftanîn û her derî dest pê kir got em ê gerîlo tine bikî. Emo gerîlo fikrî felsefo Rêber Apo xwendiya xwendevanên Rêber Apoyî. Îro dowo xurt e, îro dowo heye, nekorin ser bikeve, çiqas şehîdo jî bide her xurttir e dibe, şehîdên xwe hêz dibe, quwete dibe, her hêztir dibe, quwettir dibe, serketîtir be. Teknîko dijmin vola têxe, pîlonî projeyê qdp û dewleta tirko dikare vola derbêxe. Ti tişt canê însano yanî ew ê dîtî nîne qîmettir nîne. Emo çunkî mekteba Rêber Apo xwendî, fikrî felsefa wî xwendî, perwerde birî, xwe perwerde kirî, xwe zono kirî, xwe pêşê xistî. Emo canê we ji noyê pêş çava ve, canê xwe jî ji bo miletê Kurd, ji bo Böst erdê û xwe Kurdistanê kîk porçî ve bilo bive canê xwe fido dike. Yanî novê ji em canê xwe fido nokî. Na birçîbînê nos dike, na şehîdbînê nos dike, na nexweşî tangosî ji nos dike. Yanî ti tişt novê engelil pêşiyo wo dikore her tiştî ew ê diyo dewleta Tirko yo qedepê pîlonî projeyê wo vila derbixe. Ema îsala 2022 ya dikare dîsa ya 2021 ser neket dikare vca 2022 dest pê bike. Ema bila qedepa vê baş bizane êrîşên dewlet û Tirko dagirkirin û xwe boşî re. Yo Rojava ye, yo Rojhelat e, yo Bakûr e yanî niwî ferq nake. Gotiya ji gotiya Kurdî gel kûdirê bive bilo bive. Ez ê çodirgê vegire, ez dijî wê çodirê ez ê wê çodirê tine bike. Bila qedapa vê boş bizane, eva ne ji PKK re hatiye. Hege îrha êrîşî PKK dike, ji xwe ser nokevije, hege niho êrîşî PKK dike, sevehî êrîşî qedapê bike, nik wî ferq noke. Qedapa ve, PKK ve, Yeketî ve, kîk partî ve bilo bive, her Kurd e bilo Kurd bive. Hege îrha pkk bike toştê sevehî qedapa dike firovîn, îşallah ev pilonê ha ji ser nokeve, tê têk biçe, bilo vê ji xwe re boş bizone, em bonî miletê boşîr dikî. Bilo xwe hişyor ke, bilo çevê xwe veke, bilo guhê xwe veke, bilo dewlet û tirko meyze ke, dewlet û tirko dijî hemî gelê kurd e, dagirkirin û enyeto wî awa Mûsil, Kerkûk ev cihên hone hemiyo ji xwe re dokir yanî dest donisa ma pkk li serê çoyê Kurdistanê ye hemî hemî bojor dest donyasa. Hemî gundî bojorên boşîrê Kurdistanê dest donyasa na ji pkk tenê re hotiya Kurdî gil kû divê kû derê destketî ge heve enyetê dewlet û Tirko dest yanî têkbirino miletê Kurd a. Enyeto PDK yanî xwe nos noke, Kurdo nos noke xwe tê de novîne, novêje wela naş ji PKK re hotiya. Bilo vê bizone eva ji hemiyo re hotiya, bilo xwe nos bike. Ev pêşmergehên niho çûyîn we dero şarj e, ev ne na peşmergehên boşî re. Ev in hone hemû hêzên roj e, Ev na çetên dewlet û tirkon û onî cilên pêşmergeh û kirîn berî li ba hemberî kurdo destê kurdo div şer kirin dest kurdo destê kurdo di tune kirin bilo miletê boşîr heşyor bive bilo zêdetir doyikên kurd doyikên boşîr bilo vihê bizone bilo rovin ser xwe bilo dest xwe don ser wijdon xwe em bêjî bilo na gerîlo şehîd bikeve bilo na pêşmergeh şehîd bikeve bilo bilo heşyor bive bilo çavê xwe veke guhê xwe veke. Em zorêgê xwe xweyî derkevî, em bêjê êdî bes ser dogirkeriyo dewleto Tirko re, hîn bînê li Bakûrê Kurdistanê Kurdî ge serî roke, pêşengî gê bike, Partiya HDP de bizone li cihgî yê yanî ozo de partî gê de sozî gê de cih digêre jin bive, zorêg bive, zalom bive feq noke, extiyar bive feq noke her Kurd Kurd e. Bilo bilo berê xwe bide HDP'ê çi ji HDP'ê dike? Ew nexweşên li zîndano de nodsolî, sedsolî, nexweşê li ba mirinê yî. Ew nexweş bar dijî bi çi molo xwe ji her mirite. Tê her mirite nexweşê giran e, tu dirîmo we nîne ew ho no bar dite. Vê ca îrha bêje me qede pkk. Xwedê we nekî bêje em ê tenekî te hemû ji qedepê re mîne bilo vê boş bizone ev tişta newesona. Bilo doyikên boşiyan bonê hemî doyikotkî bila em zorrêgê xwe xweyî derkevî bila em rovî ser xwe çevê xwe vekî guhê xwe vekî em bizonî dewlet û tirko dijminê hemî gelê kurd e ne ne dijminê pkk tenê ye. Eva seh sal e dewlet û qedepa yê îxanet li kurdo dikit. Yê hevkariya kî dewlet dewlet û tirko dikit êrişên xwe çi êriş nemayane se kurdo kirî. Ne hemo li boşûr tenê li bokur boşûr û bokur. Destek neditê heyûto xwe de dewlet û tirko nekorit bêt bîkî xwe bo vijit û xwe êro qida. Ê ez doyîkî gim. Wellahî ez ji bave şamit kim. Ez ji bave têşim. Heyfî min xwe bine. Novî kurdîn hisar bit. Birê yêk bit. Novî kurd e. Bilo bi nova ser xwe rokit. Modim ê xwe ne tit kit. Modim hindeh destegi dide dewlet û tirkon ê xwe ne til mat kitin, mat kujitin. Ma kîmyat kit arit kit. Ma bombardûman ket awaret ket ti qa ti karê û ti tişt nema nav serê ma anî û nal ma kirî hevkariya dewlet û tirkot ket. Mesela doyekî giya ji bave fihêt dibe ez çi ji bave fihêt dibe ez dibêjin novî kurdîn hil sar bit heyfî mixovin hevê ixwanetê li ma bikit. Ê da bas e. Xwedê tu seh sal dîtirî ji ixwanet li ma bikî tu li hemberî ma rovî tu destekî bidî dewlet û tirko ji hewl quwetî Xwedê vir Remezan û hinde Xwedê şerîf doyî tu nema ji kênî tu nema ji kênan dikî tî dî nema tina dikî Kurd dik movi di dinyayê de izin û quweta Xwedê em ê dest xwe ve ênîn serketin her yo maya eve sê sala te ambargo donî seqom po mexmûr. Te ambargo donya se hemî çiyon Kurdistan te donya se qom pe. Mesela çi zarat çi çi eydiyo ma biye elhemdülilo. Dîsa em ê hemî tiştî xwe çi înkonî destî ma de em hemî tiştî xwe xwestego xwe te ambargo donya se ma tego hegî me hol bi hek kir. Te em ne daş ve ma hocirhê badin an tê daş ve PKK badin an tê daş ve eve Wala en heza sehî kî heyvê te das vê xweneto operasyonê kiriya. Ti tişt nema cûrî duh te nemoyî te se qede te destek doyî qedepê te doyî tirkon te sema onîyî. Te izno xwedê quweto xwedê te ma naşkên tu ma naşkênî ji izno xwedê saketin her yo maye tê saketin yo mavit. A bonî doyî kîm bo şîrî şike a bonî bo kûrî şikim. Bilo li hemberî ve ê xweneto qedepê rovin bêjinê basa ev Ramazano şerîf do piştî her çendê bêjit alazê ê xwenet ki dîtirî nû got nû ji nî ve das pê kim ez ê bo boşûr dogir kim ez ê operasyona ro kim ez ê li hemberî pkk tiştî tiştî nerê de bikim dev ci bêjin wala pkk hê kiriye xwedê hemî ke zanit tu çi tiştî tu Tu çi wer tu çi êdî dişixulondin. Bi hema wê dibêjit ez ê êm. Wala tê zara di wîş, wala tê dit hemî dinya hemîş. Tê dit hem mesela jinik doyekî kê qompo mexmûr e. Mesela a dihizire a dibêje a cêbete ve ku soş xwedê toqat kitin bêje bila operasyon bêt Êraqê de bila operasyon bike çiyan Kurdistan e. Tê zara di di hemî kes e. Tê dit wî jî, tê di minî jî, tê di î dî jî. Bilo da ji vê îxwanetê badet, bilo da ji vê xiyanetê badet, bilo li xwe bizivirit, bilo hema cigê seyra qenal giyên Kurdo bikit. Seyra wela seyra qenal gi teneyê Kurdo bikitin ecêba xelk ku dibêjitê. Hemî derîn dinya behso dikin. Ne hema mesela em pkk tenê dibêje tê îxwanet dikî. Hemî kes zane ew îxwanet ew kirî kes îş nekirî ew nadikitin îş. Mesela bêjit a îxwanet bêjit mil gira dibêje ew kurd e milî dîtirê îxwanet dikitin. Di doyekîn dinya hemî în bokurî în boşûrî în rojhelatî în rojava în hemî dero robin himberî vi dijminel di himberî îxwanet û qedepil himberî tirko robin serê xwe rokin serê xwe notamînî vi doyekî gima viş hewlî quwetî xwedê em natelî bikeve tê de ew ketin û tê de wey gotî siwar hotin payor çin tê nizanin kuso hotê de nizanin kuso ji tê de dar bikevit Bilo mo bilo doyekîn boşîrî ji hemî ravin ser xwe bêjin me dewleta qedepê bas e êxonat bas e ew êxonato te kirî bas e tu ser no kevî û serketin yo kurdan û serketin yo pkk û ji hewlî quwetî xwediyê xwe sor bivit awe.